ایریش صفقاتی و گفین لدیجی پارلمانترین پارتیا و کوی و دموکراسیه گلان HDP بداوی ناین. هری داوی پارلمانتر HDP و سروک پارتیا کمونیستا کردستانی سینان چیفتیورک لناو جرگ پارێزگه آمده باکوری کردستانی روبروی گفا çekdariya keseki bu. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Parlamenterên gruba HDP û Sinan Çiftürek roja çarşemê li parlamentoyê derbarê mijarê de daxuyaniyek dan çapemeniyê. Çiftürek hûrguliyên bûyerê ji Rûdawê re eşkere kirin. Hevdê meha mijarê roja înê li Amedê li jada geyranê de ez rasta hêrişekê hatim. Ez bi hevalekî xwe em partiyê derketin diçûn ki li Erebê sardin herin li di ziqaqa em bên ziqaqê de mirovek ketine bera min û hevalê me êlege xwe vekir ve tabanca xwe nîşana min da. Kürdistan dediğiniz zaman da kıyameti koparmayın. Şimdi oraya geliyorum. Parlamenterê HDP sedemên vê gefa li dijî xwe با xaftinên xwe yên derbarê Kurd û Kurdistanê yên li nav parlamentoya Tirkiyê ve girê dide. Di meclisê de em mesela Kurdistan dînin ziman. Ger ez dînim ziman, ger vekilê me HDP em bi hev re li meclisê dînin ziman. Me got meclis ciyê çareserkirina piskirêka Kurd û Kurdistanê ye. Ji bo wê em dibêjin ki çekê nîşana me medin. Zaten ve 100 salin çek nîşana me dan. Kürtlerin de bir toprağı var ya, ülkesi var ya. Siz kabul ediyorsunuz. Sinan Çiftürek her wiha balkişan ser bûyerên salên heştê û notanên kuştinên bikirine diyariyên li Bakurê Kurdistanê jî û bang li aliyên peywendîdar û serokê parlamentoyê dike ku şopdarên bûyerê bin. We ji bo wê li dijî gelê Kurd, dijî rewşenbîrê Kurd, dijî siyasetmedarê Kurd ev xas katliam, ev xas wekem bên komkujî, ev xas wekem bên soyqas pêkanî. Ve mesela çareser kir. Na. û em banga serokê meclisê dikin, birêz numan kurtulmuş dikin, em divên ev hêrişa ku hatiye ser vekilê HDP Sinan Çiftürek ev tenê mesela wînine serî de mesela we belê Sinan Çiftürek û wekem bên hemû vekilê HDP endamê meclisênin tîzî serokê wanê. Ger tir ser vê biskînî ev hêrişa li kê pêkaniye vay dervolê. Gefa li dijî Sinan Çiftürek di demekê de ye li ser çend gotinên derbarê serokê MHP Devlet Bahçelî de serokê gruba tawanan û mafyaya Alaaddin Çakıcı heftiya borî gef li parlamenterê HDP û Mer Faruk Gergerlioğlu jî xaribûn. Ferdî Sak, Rûdaw.